Êm xêr hatin, me diviya em bêjin ku ev meha borî aramî derbas bû ku protokola me digel komîsyona bilind elhemdullah bi xweşî derbas bû. Lê evan ke hatiye kirin ew bû ku heyvek piştî bangeşê jî ku çên vê eva reklama pêlne ser cada lê hatine rakirin me nezanî çawa. Me ev kongre kir bo hindê bo ew paşmawê dimayîn. Ev dimayîne ser şosta em hêvî dikeyn rêka kenalet we bêne rakirin çimkî cihê me tirsiyê ne. Geleka dorkê tê xistinê û ez dibêjim dî kenalekî ez dibêjim bizav bû îna bixwarê ku gelek gelek tiştekê kirê te ma li ser cadê. Em hêvî dikeyn her kandîdek her layenek bêtin ewa bermaya jî raketin. Her ev e. Belê ev wextê me danayê her heyveke ne 20 roj in ku qerara 2025 ye. Bo piştî heyvekê bes ev paşmayê tinê mayîn em hez kên zîtirîn wext bêne rakirin çîkî filêks nemayîne ew cihê metirsiyê neyêt erdî re. Belê. Me teqrîben hemiyê di vîdyo kirîn, me hemiyê taswîr kirîn. Em zanîn dê pêrobanitiya Seydiyê rabin heker nehatine rakirin. Em hîvî dikên ku bêne rakirin. Belê gele baş birêve çû ev sale ku baştir bû ji salê çûyî çi gazinde û çi skala nebûn. Em hîvî dikên ev em dibêjin jî ku bêne rakirin û dîsa skala û xiramat nebin. Berbijêr dêne sizadan ji ber ku ewayê danayîn ew pê mikelef in. Em nizanîn ku kê rakirîne. Wekî dê ew dîv çûna polîsa li ser we ev tu dibêjî ku serpêçî kirîn û rakirîn. Înşallah dê li demil dest êne sizadan û dê kevne ber qanûnê. Ekîd ev ê heta nû kemayîn ê tadîne xwe ramekirin jî. Belê. Yê mayîn heke yê Kurdistanê bin yê tadîne xwe ramekirin. Belê. Seydaş 11 11 bangeşa giştî timamê dibît heta 11 12 Felix ew îlanê te nedan ew paşma paşma bin paşma vê dizîtirîn wext bêne rakirin çikî bi te cihê ê metirsiyê ser hewlatiyan. Seyda siza di xurame bin.